Şirovekarekî siyasî ji Rojavayê Kurdistanê daxuya kirin ku piştî 7 salan ji krîza Sûriyê û êrankirina binemaya Sûriyê û kuştin û koçberkirina xelkê wê ji aliyê rejîma Esed ve ew rejîma ku opozîsyon bi her du aliyên wê yên siyasî û leşkerî bêhêz bike, karî hin aliyên din bi xwevegirê de. Wê di demeka nîzik de li Sûriyê wê Kurdiyê herî zerermend bin û demeka dirêj dive ta ku karî bin cihê xwe carek din bigirin. Di daxuyanekî taybet de ji bo malpera Arkê, şirovekarê siyasî yê Kurd Fawaz Mahmûd got ku armanca Rûsyê ji siyaseta wê di Sûriyê de ew e bidawîkirina krîza Sûriyê û opozisyona leşkerî, her wiha çareserkirina rewşa ewlehî li Sûriyê û ew yek şerعiyetê dide rejîma Esed, her wiha ew yek dibe bangek ji bo dubare avakirina Sûriyê û vegera penaberan. Lê ew yek wîlayetên yekgirtî û dewletên germtor wê yekê red dikin û tekeziyê li ser çareseriya siyasî bê ku serokê rejîmê Beşar el-Esed amade be û bikaranîna biryarên Cinêfê. Fawaz Mahmûd her wiha da zanîn ku niha hewltên dan ku çek û kelûpelên şer ji destê grûpên çekdar ve werin derxistin. Wekû rêkeftinên ku li Goteya Rojhilata Şama paytext û parêzgeha Direyê hatin encamdan, niha li parêzgeha Idlibê jî ew yek tê encamdan. Da ku çekên giran ji destê Cebhat en-Nusra derxin. Derbarê doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û siyasetên ku li ser Kurdan têne encamdan, Fawaz Mahmûd got ku ew siyasetên ku li deverê bi giştî tên encamdan sûdê nade Kurdan û mafê miletê Kurd bi dest naxe û Amerîkaya ku dibêje ku ew alîkariya çekdarên Qesedê dike, tu bernameya wan derbarê proseyê Kurdî li deverê li cem wan tune ye. Wekû çawa li Efrîna Rojavayê Kurdistanê tu alîkarî ji Qesedê re nekir û bi tenê ew ji bo berjewendiyên xwe bikar anîn, wekû çawa berî niha jî rejîma Esed ew bikar anîn. Şirovekarê siyasî her wiha got ku Rûsyê jî tu guhdaniyê nade Rojhilatê Firatê lê bi tenê rêkeftinan bin aliyên herêmî re dike. Di dawiya gotina xwe de şirovekarê siyasî Fawaz Mahmûd got ku di nêrîna wî de Kurd li Rojavayê Kurdistanê di dema bê de wê herî zerermend bin û ew zerer wê bimîne ta rêkeftin di navbera hêzên mezin û aliyên berpirs de werin encamdan.